Bi sedan sal e mezintirîn xewna Kurdan welatekî serbixwe ye. Ev çend sal in li Başûrê Kurdistanê zemînek baş ji bo ragihandina serxwebûna Kurdistanê çêbûye. Cîgirê Serokê Parlamena Kurdistanê dibêje, Me rizamendiya nêzîkî sîh welatên cîhanê wergirtiye ku piştgiriyê li serxwebûna me bikin. Berpirsê Enstîtuya Rojhilata Navîn ji bo lêkolînan jî dibêje, Eger niha serxwebûn were ragihandin, wê hejmareke pir kêm ku li ser tiliyên destan bêne hejmartin piştgiriyê li Kurdan bikin. Lê eger ev ragihandin piştî çend salên din be, wê piraniya welatên cîhanê piştgiriya serxwebûna Kurdistanê bikin. Dîmahîk zanyariyên gehiştîne Parlemanê Kurdistanê ew e ku Kurdan bo ragihandina serbexwiyê razemendiya 28 welatên cîhanê bi dest xwe ve înayne ku di nîva wan de welatekî Rojhilata Navîn jî heye. Şer wextekî pitir ji berê noke. Komelgayê nêvdewletiyê hazir e piştevaniyê li dewleteka Kurdê biket. Jimare tête gotin ji daha kêmtir nînin û Îhtîmal e stîwa jî zêdetir lê bin. Roj bi roj ew welatê hazir in ku yanî bi şêweyekî şêwa dewleteka kurdî bibînin, îtirafê pê bikin. Ew ên bi şêweyekî akademî çavdêriya paşeroja kurdan dikin, digeşbînin. Belê ew vî demî guncawî nabînin. وڵاتانەی کە ئێستا پێت بڵێن بەڵێ ڕایبگەینە، ڕەنگە بەرژەوەندی ئێمەیان نەوێ. بەڵام لە مەودای دووردا وەختێک کە کورد موبادرەی کەوتە دەست، جەوەکەی خوێندەوە، دەوروپشتی خوێندەوە، دۆستەکانی زامن کرد، حسابی بۆ دوژمنەکان کرد، لە دوای هەڵسەنگاندنێکی ورد، ڕەنگە ڕای بگەیەنێ بە شتێکی ئاسایی. ئێستا لە گەرمەی شەڕداینە، بەغدا پێویستی بە ئێمەیە، دونیا پێویستی بە ئێمەیە کە عێراق بە قوەت کەین لە بەرامبەر داعش. بۆیە دەگمەنن ئەو وڵاتانەی کە ئێستا پشتمان دەگرن، بەڵام زۆرن ئەو وڵاتانەی لە ئایندەدا پشتمان دەگرن. Ji bilî mêjûyeka dirêj ya necêbecêkirina daxwazên Kurdan ji layê desthilatên êk li dîf êkên Bexda. Bexda berîkên Kurdan jî bo mawê pitir ji salekê ye vala hêlayne. Êdî ew ê çendê hîviyên jiyana Kurdan digel Bexda berev mirinê birîne. Li wê roja Bexda danpêdan bi hebûna Kurda kirî li Başûrê Kurdistanê û hata nûke. Bi dehan kombûnên fermî di navbera desthilatdarên Kurd û Bexda de hatine kirin. Lê hemî wan kombûna encamên xirab hebûyne. Dîmahîk car Hewlêr ji Bexda re du heyv destnîşan kirîne û jê re gotiye eger hîn ew kêşeyên heyî çareser nekin em dê biryareka êklaker deyn. Xelk jî çaverêyî wê biryarê ye û pisyar ew e ew biryar dê serbexweya Başûrê Kurdistanê bît yan jî dê encamdana dubare kombûnan bît. Nasir Elî Rûdaw, Duhok.